Pêwîst bi Pîsî Radyoyê Dengî Geldeban. Jinavên danûçiyan a Radyoya Dengê Gelden baş îro 8 Kanûnê 2023 înê li Brükselê saet 8 li Amedê de godarên nîjamên nûçeyên serespî pêşkêş bikin demrema azadiya rêber Apoyê. Li tepqa û dêra Zûrê ji bo azadiya rêber Apo gel meşiya. Gelên Rojava Bakur û Rûşatê Sûrî ji sê kanûnê ve li qadane ji rêberapo Agayek dixwazin. Di vê çarçoveyê de nivîsgeha jinan a Meclîsa Malbatên Şêdana Tepqayê meşekli darxist. Bezaran şênê Tepqayê beşdarî meşê bûn. Meşê ji Parka Şehîd Hevrîn Xelef dest pê kir û heya avahiya Meclîsa Malbatên Şêdaniya Tepqayê dewam kir. Hevserokya Meclîsa Malbatên Şêdan Mansura Foza El Mihemed Aqivî ev 25 salên rêberapo di tecrübeke dijî mirovaniyê de têr agirtin û sûsê mehenta agayî jenîne. Bi taybetî ertêja sê kanûnê şûn ve fikarên me zêdetir bûne. Em wek gelên li herêmê bank li hêzê nav netewê û mirovî dikin ku bikeve nava tevgerê de. Herwa bank li hemû gelan hat kirin ku çalakiyan zêdetir bikin ta agayî ji rêberapo werê girtin. Bi heman armanca şênên dêra Zûrê jî meşek li darxistin. Şêniyan xwestin ku dawilê hevdîtin bi rêberaporê werê çêkirin û rewşa wî werê eşkere kirin. Parlamentera Cölemergeya HDP Özgür Bartın ku divê İmralê hukuk bê bi cîhanên. Özgür Bartın li ser tecîdkirina rêberapo ji Anefera Aqivê got divê demir dest daxwazên girtiyên di grêva birçîbûnê de werin qebûlkirin û hevdîtin bi rêberaporê bêkirin. Qedexê hevdîtina kiryarek faşîzan û milîtarîst e. Polîtîkaya çek û şerê teybe tecîd û êrişên dervê ahlaqî pirsgirêka ku çareser nakin û demokrasî nayînin vî welatî. Özgür Bartın destşan kir ku li hemû girtîgehan bi pêkira mafa mirovan heye û got tecîd çavkanî hemû êş û azaran e. Sûcê netîce zarok û jinan zext û êrişên li ser xirêxistinên girsiyeyên demokratîk bi kararna çekên kimyewî qirkirina ekolojiyê teva encama tecîdê ne. Aqilê nexweş û milîtarîst vî welatî her roj bêhtir ji demokrasî, hukuk, azadî û wijdan û adaletê dûr dixe. Tevgerên siyasî, civakî û tevayê muhalefetê pê dengin. Ev pirsgirêk sed salin li benda çareseriyê ye. Özgür Bartın balkişan ser çalakên li dijî tecîdê jî got daxwaza Kurdan çi ye statû ewlehiya destûra bingehîne. Azadiya fîzîkiya rêber Apoyê girtiyên siyasî li 27 mijdarê de li girtîgeha Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dest bi grêva birçîbûnê kirin. Ev çalakî dewama têkoşîna dijî tecîdê ye. Meşa gemnîkê ya 18 mijdarê meşa koma me ya beriya niha ji meclîsê ya ber bi Wezareta Adaletê û çalakiya nûbetê ya li meclîsê ku nêzî du mehan dewam kir û gelek çalakiyên din ısrar û biryardariya li dijî tecîdê ye. Em Bakurê de silatariyê dikin divê daxwaza girtiyan demir dest qebûl bikin divê destûr ji hevdîtina bi rêber Abdullah Öcalan re bê dayîn hukuk bê bi cîhanê. Divê astengeh li pêşiya azadiya fîzîkiya rêbera po bêne rakirin. Konferansa 18 a Kurd a nav neteweyî li Parlemena Awropayê bi dawî bû. Di roja dawî de li ser rewşa Kurd û Kurdistanê temamiya rojê panelîstên nêrînên xwe pêşkêş kirin. Di nava panelên de panelek jî li ser têkoşîna jinan hat darxistin. Panel bi ser navê jiyana azadiyê perspektîfên jinê li ser têkoşîna jinan bi perspektîfeke berfireh pêkat. Li zanîngeha Londonê Şîlan Fuad Hüseyn panel birêve bir. Di panelê de ji Enstitûya Lêkolînên Qada Cîhanî Almanya dastan Jasım Aqivî û diyar kir ku hebûna jinan di nava siyasetê de gelekê girîng e. Jasım divê çarçoveyê de qala girîngeha şoreşa jinê ya li Rojava kir. Ji zanîngeha Parîsê Süheyla Şahriyarî jî di axaftina xwe de îşaret bi domdariya şoreşa Rojava û mayînebûna wê kir û got li cîhanê mafên jinan paş ketin lê di Rojava bi hêz bûye û dibe. Jinavenda Jinolojiya Brükselê Elif Kaya di çarçoya duruşmaya jinciyan azadî de got ji duruşmeyeke vedêtire li ser bengiyeke berfireh hatiye vekirin ger weke civak têkoşîn bi dome serkeftin pêkane. Parlamentera Partiya Çepa
Almanya'ya Özlem Alev Demirelji qalajin u siyasetekir u gut eğer emaişti adalet ve kevi dukazın divijin karibin bu xoya çarını tusaxoy diyar bikim. Hevseruka peyde Asya Abdullah da xaftına xoyalı civata civine de qala süce şerin devleta Türkiye u gut şereheyi lidiji gelane u bi koçberkirna bidare zore u politikayın qirkirine dukazın demografiye bu guherinin. Revşa İro geleke xaterneke u her gudiçe xateri mezindibe. Ligelik bajaran erişenli hemberi cenazeyen hat şermezar kirin devlet atırka dagir ker bu tekçuna xo ve şehre erişenler xengele kurtike. Cenazeyen şehidan da qotiyan dınava kisan u kartonan det damalbatan. Daykin şehidan ticarli hemberi dijmine hov serine tavandın. Lehemberi ve be ahlakiye devlete nerazi bu inji zededibin. Şahin komeliye meyadere u an yakayder legelek bajarın daquyaniyan erişen lehemberi nırkın gele kur şermezar kirin. Vake her cariyle amide polisan dorli çalake girt u xwestin daquyani asteng biken. Letevi ve yeke girse daquyani da be alaqtiya lehemberi cenazeyen şermezar kirin. Livaneji gelek sazi u rexistin lehev kombun u bu daquyani ek hev beş dan. Hev seruka meyadere ya vane hanım kaya daquyani hev parxwent u hagut. Zihniyeta kuban sücandike ve de rupelin diroke de ne iş bir kirin. Bahman Armanceli Şırnak Merdin u İstanbuleji daquyani hattayın. Da daquyani yanda erişenli hemberi nırkın gele kurt adı şermezar kirin. Banklı raya giştihat kirin kullidici ve işkenceyi denge xo bilind bikin. Hevseruka giştiya HDP Tülay Hatimoğulları kule İzmir'de civina gel a partiye xo da aqvi diyarkir ku ev hemu şaredariyen ku qayyum tayini van hatine ekerin jinu ve dest bixin. Hevseruka giştiya partiya ve kebu demokrasiya gelan HDP Tülay Hatimoğulları şu bu hevditinan li bajarı Türkiye İzmir'e bu. Serdana Deniz Poyraz u Cemal Tanhan dest bi gera xwayilini ve heremekir. Tülay Hatimoğulları u şandiya pere pişti serdana goran navçe elmenemen u bayraklı yen hin hevditin kirin. Şande peşi çutaxa asarlık ya navçe menemeni serdanen esnafan u gelkirin. Hevseruku şandiya pere de ketina taxi de bi konvoyan hat peşvası kirin li taxi geriyan u valatyan sılav kirin. Heyetli ver bi dekandaran re sohbetgir u perskire kelvan godari kirin. Heyet pişte çurnavçıya bayrakli u lever tevli civina gel bu. Hevseruka HDP hitabi gelgir u müjaren droje denir xandar. Hatimoğulları Balıkşanser tecdali İmrali u gud 3 sal zedetire de surnayedayın ku birez öcalan mübarezlere xore malbaten xore hevditine pekbine. Lemberi tecide greve burçugune despekirin. Gerek embare girtiyan svek bekin u demil des ve tecida bebaxt bişkinin. Hevseruka HDP de berdavama xaptına xwede Balıkşanser hilbijartinin heremişi gud vaya hilbijartin nezdibe. Partiya me vele her deri navzetin xwe bixe hilbijartinan de. Jibu Rojavayê Tirkiye ji stratejiyeke ji bu serkeftinê em ê vabibin. Em ê hemû şaredariyên ku qayyum tayînî wan hatine kirin ji nû ve bi dest bixin. Ne tenê cihê qayyuman dagir kir, divê em hemû Kurdistanê bi dest bixin. Jiber bê tedbiriya devleta Tirkiye navçeya Ahmet Sûre avayek 5 qat helweşiya. Şeş Sibata İsal artejek bu navenda ve mereş bu pekat bi 10,000 kes jiyana xwe ji dest da û bi 100,000 avahî ruxiyan. Bi milyonan avahî ji xisarên mezin dîtin. Yek jivan cihan jî Ahmet bu. Lebele tedbiriya destilata AKP'me be her roj avayên xisar li wan bûye hilweşîne. Îro di saetê sibehê de li navçeya Ahmet Sûre avahiyek 5 qat ji ber xwe hilweşiya. Şêniyên navçeyê diyarkirin ku tevî wan çend cara agahî dane cihên pêwî jî wan tutuş nekirine. 45 روزن آگاهی روزنامه‌وان سلیمان احمد نایگرتن روزنامه‌وان ادیتور beş عربی آژانس روزنویسی سلیمان احمد علی پتک واتی رواندن و 45 روزن تو آگاهی نایگرتن
Ajansa Rojnivsiye bi daxuyarê ke ragihand ku her diçe guman û fikarên li ser jiyana Silêman Ehmed zêde dibin û got PDK rêna de neparêzer ne ji malbat ku hevdîtin li gel wî bikin. PDK ji ewlehî û jiyana edûtera ajansa ve Silêman Ehmed berpirse. Em daxwaz dikin ku aqubeta Silêman Ehmed di zûtîrin demê de were eşkerekirin û berdan. Ji parêzerên Silêman Ehmed Neriman Ehmed jî diyar kir ku li hemberî hemû hewdanan wan destûr nadin ku ew müvekkilên xwe re hevdîtine bikin. Parêzer Neriman Ehmed destîşan kir ku wan serî dadweriya asayişa Duhokê jî dane û got dadweriya biryar da ku em müvekkilê xwe bibînin. Lê asayişa giştî biryara dadgehê red kir û rê nade ku em müvekkilê xwe bibînin. Ev binpêkirina yasa yani û PDK jî ewlehî û jiyana müvekkilê me Silêman Ehmed berpirsiyar e. Naci Bilicê AKP'yi de operasyona Tiryakê de hate girtin. Li Wanê de operasyona Tiryakê de serokê AKP'ye navçeya Geverê Naci Bilicî hat girtin. Naci Bilicî AKP'yi bi iddiaya ku jina xwest dişaredariya qayyum ya navçeya Geverê de kar bike taciz kiribû kedibû rojeve û di navbera salên 2017 û 2019 de bû serokê AKP'ye Geverê. Niha ji li Wanê de operasyoneke qaçaxcîtiya Tiryakê de hate girtin. Polîsan li Wanê avêtin ser mala Bilicî û ew destgir kirin. Bilicî piştî îfadeya li dadgeha nöbetdaran hate girtin û şiyandin girtîgeha Wanê tîpa me. Bilicî wêneyên bi Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan re kişandiye li ser hesabê xwe ya medya dijîtal jî parve kiribû. Berê gudarên jameno çend saat 8 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.